Li vir li navenda Îslamî bi navê Dar el Hicra li Falls Church, Virginia, Malîka Ebû Marek kesayetiya Mexrebî ye dibêje, xwarina Islamic Relief USA di alîkariyeka mezin be bo pênc kesên malbata wê de. Ez dilxweş im em xwarinên serekî dibînin, wek birinc û şekir û duhnî, ev xwarine her wiha alîkariya hevalên min yên pêdivî ku nêzîk me dijîn dike. Rêvebira xizmetkariyên civakî dibêje hindek kesên vê xwarinê werdigirin Emerîkî Latînî ne an jî penaberên Iraqî û Sûrî ne. Jimara herê mezin ji Sûriyê tên û gelek diltezîn e ku van malbatan dibînî. Mal xwe malê li karî digerit. Û her wesa ku em hemî dizanîn ew kesên birwanameyên masterê jî hene, bi zehmet karî dibînin, da bi jê we jiyana xwe bikin. Berê Remezan dest pê bike, xwebexşên Islamic Relief USA li Virginia kel û pel digel xwarinê kirin kartûnan da. Hizar kartûn dê li meha Remezanê li ser grûpên xizmetkariya civakî yên ne misilman li Washingtonê hêne parvekirin. Em cudahiyê naexîne di navbera ol, reng û baweriyan de. Ev beşekî armanca me ye. Vî awayî kartûnên îro tên vêkxistin, rast e di meha Remezanê de ye, lê ew ji bo hemî malbatên pêdiviyên hemî olan e. Çend xwebexş digel malbat an jî hevalên xwe hatin. Yek jê tiştên here girîng dev Îslamê xerxwazî ye. Em jî hewl didin wê çendî bikin. Hana Bin Sedîq ji rêyeka dûr ji başûrê Virginia hat alîkariyê bike. Min û malbata xwe biryar da rêya pênc demjimêran bi otomobîlê bêne vêrê heta beşdar bîn. Ji ber ku me dixwast tiştekî cuda bikin ku bandora xwe li ser jiyana rojane ya xelkê hebe. Li navendê jî Tourist Sedîq spasdarê hemî alîkariyan e. Ez spasiya Islamic Relief dikim ji bo vê xwarinê ku gelek alîkariya min û malbata min dike, taybetî di meha Remezanê de. Piştî roj ava dibe demê misilman îftara xwe vedikin, Sedîq got, Ev xwarine zêdebariyek gelek xweş e li ser sifra me.